Doh Xwedê giravî roja hilweşîna rejîma Be'sê bû, bi perspektîvên hikûmeta veguhêz xwepêşandan û meşên mezin li nava bajarên Sûriyê hat lidarxistin. Helbet gelê Sûriyê bi hedefa pîrozkirina hilweşîna rejîma Be's daketibû kolanan. Lê belê wer xuya dike ku hikûmeta veguhêz li dû hindek armancên din bûn. Hûn dizanin ku ji navê Esed wêdetir navê Qesedê dihat bikaranîn û bêtirî xwe dixwestin wan meşan bikin êrîşekê li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk. Lewra Hêzên Sûriya Demokratîk bersiv da hikûmeta veguhêz, bi taybet hindek grûpên girêdayî Wezareta Parastinê derketin wan meşan û her wekî bi dîmenan êrîşî Qesedê dikirin gef lê dixwarin. Wekî gotinên nefretê li hemberî Hêzên Sûriya Demokratîk bi kar danîn. Em ê binerin bê Qesedê di daxuyaniya xwe ya doh bi şev de çi li ser van komên çekdar gotiye û bersiveke bi çi rengî daye hikûmeta veguhêz. Qesedê dibêje, Em sloganên dijberî û dijminane yên ku ji hêla komên çekdar yên girêdayî Wezareta Parastinê derketine bi tu awayî qebûl nakin. Qesedê got, Ev dirûşme rejîma Be's tîne bîra wan çimkî tim rejîma Be's li ser vê pêlê dilîst û dixwest nefretê di navbera gelan de ava bike. Bi gotina Qesedê dibêje armanca van dirûşme û sloganan gûrkirina nefretê û parçekirinê ye. Di dema ku hindek tên bikaranîn ji bo êrîşî aliyekî din bikin helbet xuya dike ku dixwaze nefret û kîndariyê di navbera wan de çêbike û him jî wan ji hev û din bi dûr bixîne. Lewra Qesedê bi yek zimanî û yek gotinê got, Em ê bi xurtî bersivê bidin. Bi gotina Qesedê ku ev hewldanên han dê kîndarî û nefretê çêbike û him jî hewl bidin li ser vî benê fitneyê bilîzin. Lewra Qesedê piştrast kir ku ew bi tu awayî rê nadin ku aliyek bandorê li aştiya navxweyî bike, him jî qet qebûl nakin ku hêzek ya jî aliyek nêzîkî aramî û ewlehiya li vê herêmê bibe wê demê wê bi xurtî bersivê bidin wan. Ji xwe Fermandariya Giştî ya Qesedê di daxuyaniya xwe ya doh de jî gotibû ku ew tekane hêz in ku wekî mertalekî ji bo parastina xelkê vê deverê hene û ew ê tim parastina wan bikin bi xurtî bersiva her êrîş û hewldaneke tevliheviyê bidin. Ev helwesta Qesedê ya li hemberî wan komên çekdar bû ku bi rastî jî dixwazin gûrkirina nefretê li vê derê çêbikin û her roj bi sînaryoyekê dadikevin kolanan.